Kato Sadallah şirovekarê siyasî li Washingtonê mêvanê me ye. Em van êrîşan û pêşhatên ku li Iraqê heye zêdetir li gel wî gotûbêj dikin. Birêz Kato ev dema te baş be spas tu mêvanê Rûdawê ye. Tu van êrîşan di vê demê de çawa dixwînî çima ev êrîş pêk hatine? Serekî beyanî baş Alî Xan bû te û bû hemî bînerêt Rûdaw. Tebîî ev rûke ev hêrişa ji berî çend saeteka hatiye kirinê ji qîbelî CENTCOM ku wekî gotî Emrîka û Siûdî ye. Sebeb hebî, egerek hebî yanî Alî Xan berî Elî Zeydî bête Washington Hîn zanin ku hêrişek hate ser Siûdiyê kirin û ji berî Elî Zeydî bêt Washington, Fuad Hisên wezîrê derewe û gel çend nûnerêt yanî evêt emnî çûne Siûdiyê û gotine Siûdiyê ku em dê vê muşkîlê çareser kîn. Hatine Washington tebîî Elî Zeydî ku we'd da ku ev Heşdê Şe'bî ev yanî wekî dibêjin mîlîşyatê tenê ku heta sihî mangî neh nemînin yanî hîç çek ku ew li def wan nemînin. Wekî me dîtî berî du roja an dihîne pêr carek dî Çend dronek girtine kirine amanc li Siûdiyê carek dî. Carek dî hikûmeta Iraqê Elî Zeydî ji berî biçite Tirkiye evrûke duhî carek dî gotî em dê çareser kîn. Belê evrûke me dît yanî ji berî ev hêrişe bête kirinê ser van binka yanî Siûdiye gehişte hedekê û qenaetekê ku hikûmeta Iraqê neşêtin ku seyterê li ser van yanî milîşyata bikit, van grûpa bikit. We Siûdiyê yanî wekî dibêjin belge dane hikûmeta Iraqê ku kîne van drona virê dikin li ser wekî dibêjin Siûdiyê û cihê zor hesas ku bo Amerîka û bo hemî dinyayê cihê ku Petrol û gaz û yanî enerjî eve hîç kes qebûl nakitin. Siûdiye yanî gehişte hedekê ku qenaetekê ku hikûmeta Iraqê neşêtin seyterê ser van grûpa bikit. Emrîka û Siûdiye gehiştin qenaetê ku vê reddekê bikin, hedekê bo van grûpa deynin. Lewma me dît evrûke. Terkîz li ser du ciha bî Alên Xan. Ê kişwana we te gotî di reporta xwe de boçî Basra li dêrê dronê digirtine Siûdiye û menteqa Wasit. Ew zor muhîm e te di reporta xwe terkîz kiri ser û Neynewa ew Mîsil em dibêjînê. Berçê Mîsil çunku wekî Serokwezîran Kak Mesrûr Barzanî jî berî du roja Gotî gelek dirûniş layê Mîsil ve hatine ser Herêma Kurdistanê Hevlêrê wekî zan Emrîkî baş zanin çunku ev binkêt Emrîkî li Hevlêrê Konsulîya Emrîkî li Hevlêrê ev dirûneş alê Mîsilê hatin ew lîwa al Mîsil ew dibêjinê we'ed qeddo ew te çend navek xandin ez bêjim ew bî ku Hêrişe hat kir ser li Bartilla an wekî deşta Mîsil ew deşta Neynewa. Bi rastî ev e reddek bî û ya duwê jî nizanim ku bo heta hedekê du beyanî wekî dibêjin pêşembê wekî dibêjin sefera Elî Zeydî Serokwezîranê Iraqê aye dê çite Siûdiyê yan ne. Carê hêj dinya li nikwe ne bîye spêde an bîye spêde. Çend saetek dî dê zanîn redda hikûmeta Iraqê dê çi bit, redda Heşdî Şe'bî dê çi bit û redda van grûpa dê çi bit. Ez min bawer e. Tu pêşbînî dikî ji bilî daxuyaniyê ku bersiveke Di aliyê serbazî de hebe, ji aliyê Heşda Şe'bî û grûpên ser wê ve yan ji aliyê Îranê ve? Belê, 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 belê. Em min metirsiya me ev e ku yanî ev grûpê tenê dê reddê kin ekîd û dê behra pitir bitil alê Herêma Kurdistanê û dê kevite li ser Welatê dî wek carek dî Siûdî ye an jî Kuwêt e. Bes Herêma Kurdistanê dikevte di bin hêrişa van drona carek dî çunku ev menteqê hatîne bombekirin çi Mîsil bit an Amirlî bit a layê Kerkîkê û Diyala wana dronî ji wêrê derdiketin diketin wekî dibêjin binka Herîr û Konsulya Emrîkî, Konsulxana Emrîkî li Hevlêrê û binka Emrîkî li Hevlêrê li Firokxana Hevlêrê. Bi rastî yanî ev e carê wekî dibêjin Emrîka û Seûdiyê redda van kir. Ev e zor xirab bî, bi heqîqet bû te bêjim bû Dê berdewam be kak Kato yanî ev êrîşe ku tenê bo şevekê sînordar bûye li van parêzgehan Yan egera berdewamiya êrîşan heye bi nerîna te? Ew bi xwe dihî eve pirsyarekî baş bî. Dihî eger te yanî mulahaze kir Serokwezîranê Îsraîlê Netanyahu li vêrê bî li Washington. Rast e. Çavpêkeftinê li gel Trumpî kir û kombîn hebî zêdetir saetekê pêk ve rûniştin xwarê. Me dît êvarî yanî tewqîta Washington dikwe piştî 12 şevê Me dît Îranê çend mûşekek girtine kirine armanc bo Urdunê, binkêt Emrîkî li Urdunê. Yanî ku ev e delîl e ku carek dî dê ev şere dest pê kiteve ji hemî laya ve aya Îranê qerar da, Heres Sewrî qerar daye ku ev cemaetêt mîlîşyatêt wî çi li Yemenê bin, çi li Iraqê bin, Libnanê bid carek dî dest pê bikin ez bînim dê yanî ev rojê dihatî ne qeziya rojekê û di rojan e dê zor xirab bitin bi re'ya min illa eger tiştek dî wekî me gotî te hêş zor siyasetmedar nûke li Iraqê û yê Heşdê Şe'bî û îtar û Hêj dixewin diyar e nivistîne. Heta hişyar bin em ê zanîn paşika dê redda wan çi bû. Niha jî te behsa Yemenê kir. Ji xwe niha berdevkê leşkerî yê Hûsiyan dibêje ku wan droneke çavdêriyê ya Siûdiyê li esmanê parêzgeha Saada xistina xwarê. Yanî tu pêşbînî dikî di qonaxa bê de zêdetir êrîş li Yemenê bin yan jî li Iraqê bin bêhtir ji Îranê? Alên xwe berî du roja gotin ew dronê ku ji Iraqê derketîn dibêjin Yemenî Hûsiyê li Iraqê jî de heyîn meqerrê wan ê heyîn li Iraqê. Ku wana eve Yemenî bîn girtine Siûdiyê ji axa Iraqê. Belê diyar e eve yanî wekî em dibînîn Îranê ku wekî dibêjin green light daye van mîlîşyata ku hêrişê bikin li ser hemî binkêt wekî dibêjin dewr û berêt Îranê ku Emerîka û Ev welatê dî Seûdiye û Kuwêt wan mijîl bikin bi vî şerî. Belê min bawer e ku heker hat û van mîlîşyata carek dî dron girtine Seûdiyê an êdî dê wez'ê çunku Iraq zor cêwaz e û ferq e li gel Yemenê vê bizanîn Alî Xan Iraq ev me ev ev grûpê tenê diyar in cihê wan a. Çi şikeft û çiya û ew nînin xwe tê de veşêrin wek Hûsiya. Ev ê tenê yanî gelek bi asan in û Emrîka dizanit baş dizanin ev grûpê te kî ne û bo çî li van grûpa de ye û wekî tiştek dî jî ez bo te bêjim yanî ed jimara kuştinî kuştiya dê zor zor pitir bin ew jimara te xwandî 10 kesek. Min ne bare çunku ev cihê Ev tenê li deşta Neynewa ye. Tenê ya ku tenduristiya Heta deşta Neynewa jî dê pitir bin. Yanî dê zor pitir bin û li Basra jî dê gelek bin çunku eva li Basra dayîn ew şwêrê derdiketin ku dijî Seûdiye û Wasit heker bizanî li kî ve ye çunku nêzîkî hidûdê Seûdiye wan ne. Belê dê nexweş bitin. Rastî yanî metirsiya min bi rastî dê gelek dê reddawan li ser Herêma Kurdistanê pitir bitiş hemî cihek dî. Yanî tu zanî yanî ev e çend rojeke hemî dronêt Îranê û yê di van milîşyata wekî dibêjin hemî ser Herêma Kurdistanê terkîzê dikin. Hikûmeta Iraqê heta niha ti daxuyanî nedaye, ti karvedan nebûye. Lê bi nerîna te ev êrîşa ku pêk hatiye bi agehdariya hikûmeta Iraqê bûye? Ji ber ke te behsa seredana zêdî kir di destpêkê de ji bo Washingtonê dema me min pirsa van êrîşan ji te kir. Belê ez bar nakim yanî ku xeber daybine hikûmeta Iraqê. Çimku bi rastî alî xwe ne Amerîka ne welatek dî bawerî heye bi vê hikûmetê çimku hêj nizanin yanî heta kîj hedekê tu zanî hikûmeta Iraqê laygiriyê Îranê pitir digiritin. Lê çend caran Amerîka piştevaniya xwe ji bo vê hikûmeta nû ya Iraqê nîşan daye. Ew temam e belê hikûmeta Amerîkayê zanit baş dizanit jî. Ku kî ne yanî fi'lî seyterê li ser vê yanî ser Iraqê dikitin, zanitin. Yanî Amerîka baş zanit piştgîriya Zeydî dê girtin eger Zeydî şiya seyterê li ser van grûpa bikitin. Belê ne menayê ew e ku gehiştiye wî hedî wekî Siûdiyê, wekî Amerîka ku yanî pêk ve kar bikin û wek Îsraîlê û Amerîka negehiştiye wî hedî heta ku agedar bikin. Belê yanî ev e tesîra xwe jî dê li hikûmeta Zeydî kitin û dê tesîra xwe jî gelek gelek dê kitin li rojê dahatî çunku tu wekî bandoreke çawa bike li ser hikûmeta Zeydî? Wez'ê Wez'ê malî yanî yê bo parey tu zanî hikûmeta Iraqê nûke yanî bi rastî muşkîlekî gelek mezinê hey ku neşêtin heta wekî dibêjin parêt karmenda biditin yê di hikûmetê û tu zanî jî nefit naçitin zêdetir ji 500,000 heta 400,000 birmîla eve dê welê êtin ku Wez'ê yanî ewêdiyê dê xirab bitin û xaseten gehişte Mîsil yanî manayê îhtîmal heye Tirkiye tedexulê bikitin û li alekê û li alekê Herêma Kurdistanê û li alekê yanî me nevêt bigehte wî hedî belê hemî sînaryohat nûke xilas ji dest derket yanî Bo te bi rastî tiştekê bêjim dest pê kir û an jî dê yanî ev problame dê êk neqlê dê ê te hel kirin rastî hemî mandî bîn yanî xelkek li vê li menteqê hemî mandî bîn li vê haletî de Amerîka mandî bîn dewlet welat mandî bîn vê dibê te çareser kirin. Gelekî spas bo te birêz Kato Sadullah şirovekarê siyasî li Washingtonê tu mêvanê me bûyî. Bes xelkê we yanî min min ewîdiyekê hey Alî Xan bila xelk agedarî xwe bin me tirsiyan bes tenha ew e ser Herêma Kurdistanê bi rastî yanî heqîqet me tirsiyekî mezin ku ev ê tenê ev grûpê tenê wekî dibêjin reddawana hemiyê ser herêmê bitin agedar bin gelek pêk ve kom nebin heta ku ev risûmê kadê çi bitin. Gelekî spas bo te birêz Kato. Serçava serçava.